Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du. Dê hestê te çi bît û şiûra te dê çi bît, tu nûkê li ser rî erdî dijî. Çiye karê xwe dixwî û vedixwî û çiye sîk û bazara û digel hindê Rabbil Alemîn ser esmanê heftê de heşte diket. Yanî tu şê bêjî min kanê hestê te nûke çi ye? Dê çi bît hestê te? Ew tiştê ji hemiya pitir xelk hewceyî wî, nabeyna wî xelkî hemiyê de Xwedê tu jê girtî û heş te kir. Rebbilalemîn heş hemî mexlûqa de naketin. Bes tu heş te kir. Ji min bawer bike eve tiştek e ne ya mumkin e bo eqlî tesewur biketin. Wekî Xwedê Teala gotî, Fesewfe ye'tîllâhu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu. Ew heş Xwedê dikin û Xwedê Teala heş wan diketin. Rebbilalemîn me hewe ji wan hesêb biketin. Li vê tiştê ecêb hîn zanin çi ye? Eve ne ya ecêb e wextê Xwedê Teala gotî yuhibbûnehu. Ew heş Xwedê dikin. Ne. Bes ya ecêb eve ye wextê Xwedê Teala gotî yuhibbuhum. Xwedê heş wan diket. Rebbê min heş wan diketin. Rebbilalemîn yê dete wan e, yê xwarin û vexwarinê dete, yê nî'meta digel ketin, yê qenciya digel ketin, ewî ew ê çêkerî rizqê wan e detin û pişîngî dumahîkê her ew heş wan e diketin. Ya men îza qultu ya mewlaye lebbanî Ya wahîden ma lehu fî mulkihî thanî A'sî we testurunî we ensa we tezkurunî fekeyfe ensake ya men leste tensanî Tu di çawa serederiyê digel Xwedê key eger Xwedê heş te kir. Belê, Rebbilalemîn heş ebdê di xwêt îmandar diket û ew jî heş wî dikin. Bes pa belê çi tiştey nîne di dilê însanî de hebîtin xweştivîtir bîtin ji Xwedê Teala. Xweştivîtir bîtin ji dîtina Rebbilalemîn. Wekî Îbn Qeyim rahîmehullah dibêjtin tiştê ecêb eve nîne. Tu bînî ebdek yê xwe nêzîkî mezinê xwe diket û hez jê diket û yê xwe li ber şirînê diket. Na, eve ne ecêb e çunkî eve esl e. Bes eger tu bînî seyîdek, mezinek yê xwe nêzîkî ebdî diket, tişta didetê, başiya digel diket û pişingî hez jê diket û paş tu sehkê ev ebdê hene yê pişta xwe didetê. Ha eve ya ecêb e. Welillahil meselul a'la. Yanî wextê ku Rebbil Alemîn heş ebdê xwe diket û tu dibînî digel hindê jî xelkekî pişta xwe didete Xwedê Teala û dînê Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala. Wextê Xwedê heş êkî ji ebdê xwe kir wellahî serkeftina mezin aha eva heye. Baş e. Çawa ez dê zanim ka nûke Xwedê heş min diket an ne? Geleka sehl e. Eger nûke tu taetê Xwedê Teala dikey û tu bêemriya Xwedê Teala terk dikey, tu muherremat û tiştê heram terk dikey, bizane ew Xwedê heşte diketin. Teb'en heşte diketin û bo çî heşte naketin? Teb'en dê heşte ketin. Û elametek û nîşanekê di jî yê heyme ka Xwedê heşte diketin an ne. Wextê tu dibînî xelkî heşte dikin, bizane Xwedê heşte diket. Yanî çi dibît ey bêjtin xelk hemî dê heş miket? Ne, em dibêjîn hecjêkirina hemî xelkî eve tiştekî heta kesê bi dest xwe ve neynaye. Heta pêxembera, enbiya û pêxembera bi dest xwe ve neyna. Bes ehlê xêrê, ehlê başiyê wextê te dît heşte kirin, bizane Xwedê heşte diket. Emma hecjêkirina ehlê gunehê û bêemriya Xwedê Teala evê çi wezn û qîmet û bihayê xwe nîne. Bes wextê te dît ehlê başî, ehlê mizgeftê heşte kirin, zane ev e îşarete ku Xwedê Teala heşte diketin. Belkî hemî xelkê esmana, melaîket, helgirêt erşê Xwedê Teala heşte dikin. Çunkî wextê Xwedê Teala heş ebdekî kir, dibêjte mezinê melaîketa, Cibrîl eleyhîsselam heş jê bike. Paşî dê belav ket nav esmanî de Xwedê heş filan kesî kir, hîn jî heş jê bike. Paşî qebûlê dê bûkenet erdî de anku xelk dê heş jê ketin. Belê, xelk dê heş te ketin. Dê pirsiyarê ji êkê ji wan a key, dibêje baş e hîn boçî heş filan kes dikin, filan kes boçî hîn heş jê dikin? Dibêje wela ez nizanim hema ewil car me dîtî hema çû dilê me de, me heş jê kir. Te hêşta divêtin? Belkî bê rih dê heşte kin, eger Xwedê heşte kir. Heta bê rih dê heşte kin. Wekî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjîtin Uhud. Çiyayê Uhudê, cebelun çiyayek e, yuhibbuna heşmet ket we nuhibbuhu û em jî hez jê dikin. Nûke me divêt em bersiva vê pirsiyarê wergirîn. Çawa tu dê serederiyê digel Xwedê key eger Xwedê hez te kir? Belê, çawa dê serederiyê digel Xwedê key eger Rebbil Alemîn hez te kir? Ewelen, ewelen berî her tiştekî eger Xwedê hez te kir, Tu jî heş wî bike ka çawa wî heş te kirî. Ev ewil tişt e. Hel cezâ'ul ihsânî illel ihsân? Rebbil Alemîn heş wî ebdî diket yê heş wî diketin. Belkî hindî ebd pitir heş Xwedê biketin, Rebbil Alemîn dê pitir heş wî ket û hejikirina Xwedê dê bo wî timamtir û kamiltir lêtin. Belkî nîne kesek xweştivîtir bî dev Xwedê, ji wî ebdî yê heş Xwedê Teala diketin. Wextê ku Xwedê Teala heş te kir, ma piştî hingî tu dê ji çi tirsî? Ne te ezab det, ne te eqûbet det, çunkî ya heş te kirî. Vêca çawa em heş wî nekin Subhanehu we Teala? Wellahî uqsimu billah ellezî la îlahe îlla huwe nîne kesek hebîtin Xwedê biniyasît, sîfetêt Xwedê Teala biniyasît, kiryarêt Xwedê Teala biniyasît paşî hez jê nekin. Nexêr nexêr neşêtin. Neşêtin hez jê neketin. Û ez ê muteekkid im ku her îmandarekê hebîtin, nokê hezjêkirina Xwedê Teala dilê wî de heyî, bes hezjêkirina Xwedê Teala li dev hindeka ferqa ji dev hindekê dî. Emma dumahîka hecekirina Xwedê Teala, hecekirina Rebbil Alemîn ya bê dumahîk e. Ka çawa ciwaniya Xwedê Teala ya bê dumahîk e. Yanî Rebbê me Subhanehu we Teala yê em îbadetê wî dikeyn yê ciwan e. Û dil yê hatîne çêkirin ser hindê heşt tiştê ciwan dikin. Belkî Rebbil Alemîn ciwantirîn tişte di kewnî hemiyê de. Tiştek nîne ciwantir bî ji Xwedê Teala. Ji ber hindê jî wî navê xwe yê kiriye Cemîl, yê ciwan e, fi'len yê ciwan e û kiryarê wî jî ciwan in. Her wisa ya duê, eger Xwedê heşte kir, tu çi bike, serederiya te vêtiya çawa bîtin? Eger Xwedê Teala heşte kir, gelay daxwaziya ji Xwedê bike. Daxwaz bike, daxwaz bike, daxwaz bike, berdewam gelek gelek daxwaziya ji Xwedê Teala bike, gelek dua ji Rebbil Alemîn bike Subhane we Teala. Xwedê Teala bi eksa mirova ye. Beşer eger tu daxwaziya jê bikey aciz bin, bes Rebbil Alemîn eger tu daxwaziya jê nekey aciz bîtin. Heşte dikit wextê tu daxwaziya jê dikey. Wekî Rebbil Alemîn di hedîsa Qudusî de derbarey wan kesa de dibêjtin ew ê ku heşwî dikin, dibêjtin we leîn seelenî leu'tiyenneh. Eger daxwazekê ji min biket ez dê demê. We leîn îsteazenî û eger xwe bi min biparêzît leu'îzenneh. Ez dê wî parizim. Erê wallah. Eger êkî îs'aca te kir û nexweşî gihande te, xwe bi Xwedê Teala ji wî biparêze, neşê zerara te biketin. Ema eger kesekî mihawile kirin dijminatiya te biket, bizane ev kesê henê mesîrê wî ji nav çûne. Mesîrê wî ji nav çûne. Wekî Rebbil Alemîn di hedîsa Qudusî de dibêjin, Men ada lî weliyyen feqed azentuhu bil-harb. Ew kesê dijminatiya xweştiviyekê min biket, ev e min şer digel wî ragihand. Tu dê şerê digel kê kê? Gel Xwedê. Ma êkî şiyanê di şerê digel Xwedê Teala hene? Subhanehu we Teala. Her wisa eger Xwedê Teala heşte kir, nuqta sê, ka tu dê çi key? Eger Rebbil Alemîn heşte kir, mihawilê bike vê hecrêkirina henê bi xwe biparêze. Muhawile bike vê hecekirina Xwedê Teala bi xwe biparêze. Wextê tu gehş bîye merhelekê Xwedê hec te biketin, eve tev merheleyî borand. Bes merhela bi dîv de eveya muhawile bike ev hecekirina henê ya Rebbil Alemîn bo te ya berdewam bîtin. Muhafizê li ser vê hecekirina henê bike bila berdewam Xwedê Teala hec te biketin. Çunkî baş bizane wextê ku Tu hejêkirina Rebbil Alemîn ji dest bidey, bi rastî tiştekê gelekê bi êş e û însan tehemilê naketin. Çunkî nîne tiştek dijwartir bîtin û girantir bî ser nefsê ji destdana hejêkirina Xwedê Teala. Çunkî hejêkirina Rebbil Alemîn bo însanî wekî rihê ye bo leşî, belkî wellahî hêşta muhîmtir e, hêşta girîngtir e. Ya diyar û ya zana ye bo her yekî ji me, mezintirîn Û nexweştirîn tişt ser mirovekî ew ê hezjêkirinê diketin, eve ye wextê ku xweştiviyê xwe ji dest detin. Xalîben, xalîben bara bitirê eger însanî xweştiviyê xwe ji dest da, dê muhawilê ketin el êkî bigeriyêt xweştiviyekê dî wekî wî an ji wî baştir. Da ev nexweşiya gehştiye nefsa wî pîçekê sivik biketin. Bes. Dê çare çi bîtin? Eger ew xweştiviyê te ji dest dayî, Xwedê Teala bî Subhane we Teala. Yê kes wekî wî ne. Yê ku kes cihê Xwedê Teala negirî Subhane we Teala. Leyse kemîthlîhî şey we huwe's-semî'ul besîr. Tu nabînî ebeden kesek hebît bedîlê Xwedê bît û cihê Rebbil Alemîn bigirî Subhane we Teala. Wextê ku ed dunyayê de nefsê hezjêkirina Xwedê Teala ji dest da, eb enwa û cûrêt ezabê ev nefse hedêt ezab dan. Nexweşiyeka mezin dê bîn çunkî Hecekirina Xwedê Teala ya ji dest dayî ev e dinyayê de. Emma di qiyametê de dijwartirîn ezab bo ehlê cehennemê ev e ye ku ew ji Xwedê veqetiyayî û Xwedê nebînin qiyametê. Rabbil Alemîn dibêjin, Kella innehum an rabbihim yewmeizin lemehcûbûn thumme innehum lesalul cehîm. Wê rojê dê tehecibkirî bin, Xwedê Teala nabînin. Paşî diçine cehennemê û ezabeke mezin de. Yanî ezaba nedîtina Xwedê meztir e ji ezaba cehennemê. Ka çawa xweşiya dîtina Xwedê Teala di biheştê de xweştir e ji xweşiyê di biheştê hemî. Çunkî tu dê tu dê ciwantirîn tişt bînî di kewnî hemiyê de ku Allah e. Sehkê min negote hewe ku ji destdana xweştiviyekî yanî êk xweştiviyê xwe ji dest bidet eve nexweştirîn tişt e li dev însanî. Vija wey bextewerî bo wî kesî bît yê ku hezjêkirina Xwedê Teala li dev xwe biparêzîtin. Tenqedî dunya we tefna wel feta fîha muenna leyse fî'd-dunya neîmun la we la eyşun muhenna ya ganiyen bî'd-denanîrî muhîbbullahî exna. Baş e. Ez dê çawa hezjêkirina Xwedê Teala parêzim? Yanî eger min zanî Xwedê heş min diket û ez ê çawa biparêzim ev e mîn te li dev min. Baş e ev e qaîdek e dê bo te bêjim. Vî qaîdê henê biparêze biîznîllah dê berdewam Rebbil Alemîn heş te ketin. Eger te vêtin hejêkirina Xwedê Teala bo te ya berdewam bîtin, tu heş xweştiviyê Xwedê Teala bike sallallahu aleyhi we sellem. Ew kesê bibêjin em heş Xwedê Teala dikeyn û piştî guhdariya pêxemberê neken aleyhi salatu selam, Mustehîl e eve rast bêjtin. Mustehîl e. Rebbil Alemîn Sûretê Alî Îmran de dibêjtin, Qul în kuntum tuhibbûnallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yexfir lekum zunûbekum. Eger hîn heş Xwedê diken, dîf min werin, da Xwedê jî heş hewa biket û gunehê te hewa bixefirîntin. Şirîntirîn hejêkirin di hebûnê de hejêkirina Xwedê Teala ye. Hejêkirina malî tameka heye. Hejêkirina deykê tameka dî ya heye. Hejêkirina eyalî tameka cuda ya heye. Bes Tama hezjêkirina Xwedê Teala ser hemî tama re ye. Hezjêkirina Rebbil Alemîn ser hemî hezjêkirina re ye. Wellahî nîne tiştek hebît tamtir bîtin, ciwantir bît, xweştir bîtin singê însanî de ji hezjêkirina Rebbil Alemîn Subhane we Teala. Wellezîne amenû eşeddu hubben lîllah. Eşeddu hubben lîllah. Ew kesê ku hez ji Xwedê Teala kirî, Tesîra vê hejêkirinê dilî de tiştekî gelekî mezin e. Yanî hestekê gelek gelekî xweş û ciwan def însanî peyda dibîtin. Her kesekî hej Xwedê kirî dizanît ku ev hestê henî çi ye. Cûrekî cuda ye seadetê û bexteweriyê. Bes çi ye, navê wî çi ye? Seraheten ez jî nizanim navê wî çi ye û ez nizanim çi nav dan me ser. Bes her kesekî min bînîtin û ev Îhsasa henê, ev hestê henê tam kir bîtê, ez dizanî dikanê ez behsê çi me. Cûrekê gelekê raqî û bilind e ji hest û xweşiya ku li dev însanî peyda dibîtin, wellahî ez hîvî dikem ku hîn hemî tam kenê. Tu birayê min ê hêja, xwîşka min a hêja, hîn hemî, ez ji hemî dilê xwe ez hez dikem, hîn hemî tam kene vî hestê henê, hestê hezjêkirina Rebbilalemîn subhanehu weteala. Ez hêvî dikem ji Xwedê Teala ku bi rizqê me hemiya biket dinya û axretê de û me kom biketin ser hecêkirina xwe û wecihê xwe yê mubarek nîşa me bidetin û em xweşiyê bi dîtina wecihê wî yê mubarek bibîn roja qiyametê. Bi îznîllah di helqa bihêt de dê gehîne êkûdû ve. Digel serederiyeka dî serederiya digel Rebbil Alemîn Subhane we Teala. Wesselamu Aleykum we Rahmetullahi we Berekatuhu.